Belê temaşevanên hêja proseya hilbijartinên şaredariyan li Tirkiyeyê bi xwe re van munaqeşeyan jî tîne ku proseyeke çareseriyê li Tirkiyeyê divê bê destpêkirin. Ev yek ji alî gelek aliyan ve tê ziman. Herî dawî jî duhî di Newroza Diyarbekirê de axaftina Leyla Zana hebû. Leyla Zana jî ev mijar anî rojevê. Karvedanên vê çi ne? Em derbasî Wanê dibin. Cîgirê Serokê Partiya Maf û Azadiyan Hakpar Menav Kiran mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Menav. Kek Menav. Silav û rêz ji bonî te û temaşevanê ten. Kek Menav nuha her kes behsa pêvajoya çareseriyê dike. Yanî bi taybetî jî aliyê Kurd. Dem Partî jî gelekî tîne ziman. Duhî Leyla Zana jî ev yek anî ziman di Newroza Diyarbekirê de. Gelo binemayek, bingehek ji bo destpêkirina proseyeke çareseriyê li Tirkiye ji bo pirsa Kurd heye? Niha keko wele bi rastî tu bêjî di şert û mercên niha de tiştekî wisa em navînin. Yanê 8 sal e wek ku hûn jî dizanin dengê Leyla Zana birî bûn. Leyla Zana di nava partiya DEM'ê de em bêjin HDP'ê de bi rengekî kurdevarî dihate dîtinê. Piştî Leyla Zana demê pêwendiyên xwe bi çepgirtên Tirkaran zêde biribû, pêşva biribû. Lê Kurda qet ew nedikirin pir yanê li rengên Kurdanê dinêka nedinihatin, rûmetekî nedidan wan. Heta niha yanê vê Newrozê jî li hêla demê digotin hişmendiya Kurdîtiyê bi destpêka pkk dest pê kiriye, bi dest bi Serok Apo dest pê kiriye digotin. Lê niha vê telê hûn wek ku we jî dît Leyla Zana vê hişmendiya Kurdîtiyê gelek paş va dive yanê di dîrokê de dive bi 400 salên berê de û tîne tîne hetanî îro. Bi yan min baweriya hem tevgera demê yan yan pkk jî di nav Kurd de nava gelê Kurd de parîkî qels bûbû û ji bonî ket di alî baweriyan gelê Kurd de ketibûn aloziyê, ji bonî ku vê aloziyê parîkî paşva bivin yana jî em bêjin xelas bidin xelaskirinê wezîfek dane Leyla Zana, Leyla Zana jî wezîfa xwe baş bi kar anî lê wek diyar e ku demojokî nû dest pê dike ji alî wan va. Divê ku meriv bisekine û temaşe bike. Ez ez aliyan baş e, çi kîjan alî de baş e? Kekê Menav. Kekê Menav tu dizanî Kek Menav navê Leyla Zana, navê Leyla Zana ji bo şaredariya Diyarbekirê derbas dibû. Li ser vê yekê gelek axaftin hate kirin ku Leyla Zana dikarê bibe kandîda şaredariya Diyarbekirê. Navê Başak Demîrtaş ji bo şaredariya Stenbolê derbas bû. Her du nav jî nehatine yanî nehatine pejirandin wekî şaredar nehatin pêşkeşkirin yanî. Gelo hatina Leyla Zana ya Newrozê wekî lihevhatineke di navbêna Dem Partî û Leyla Zana de tu çawa dibîne? Belê belê ez dibêjim kî di nava wan de dijminantîkî tune bû lê Leyla Zana ji alî tevgerê ve hatibû bêbandorkirin. Gotibûn bisekine dengê xwe dernexe carka nêka wê dabûn sekinandinê vê telê xuya ye ku pêwîstiya wan bi Leyla Zana çêbûn û gotin em dîsa wê derxin qadê Belkî em yanê ew îtibara xwe ya berê ku di nava gel de hebû dîsa wê îtibarê bi dest bixin ji wê bonêz Leyla Zana derxistin Newrozê. Lê bi dîtina min yanê pir gelek tişt jî nehatin guhastinê di navbeyna Kurda de û di navbeyna tevgêran, çekdar û demê de gelemşe hebûn. Bi destê Leyla Zana dixwazin vê gelemşeyê parîkî. Bîn li hev li hev hatinekî çêbikin vê gelemşê ji holê hilînin. Bi diya min demajokî nû dest pê dike. Divê ku meriv bisekine û mêze bike ka ev demajo bi rastî jî yanê ji bonî ku tifaqekê ku di nav Kurda de çêbive û Kurd bi yekdengî dikarivin mafên xwe bixwazin ji bonî wî derfetekî çêdike ya na çênake di wê ewkê de helwesta wan bi rastî jî ew ke yanê ji dil û can e an ya yanê ji bo nê em bêjin rojane ye divê meriv temaşe bike yan alî nêka jî yanê demajo demajokan nû ji bo nê em bêjin çareseriyê niha li Tirkiyê pir ew şert û merc tune lê di bin de Bi yan min hinek bazarên di navbeyna AKP û DEM'ê de ez divêm wê ev in, ew bazar di navbeyna DEM'ê û CHP'ê de jî heye. Belê. Sebebên ku Leyla Zana mîş nedan, nexwestin ku rengê DEM'ê bi rengekî kurdevarî bêtir bê nasînê. Başak Demirtaş jî ji ber ku Yanê xwestin ku bazara xwe ya di navbeyna CHP û DEM'ê de bê nedin alîkî, ew ê bazara xwe dikaribin bişopînin. Ji wê bonê bi yan min van her diya namzet nedan mîştan. Lê belê di ewkê de di demajoya Kek Menaf, belê Kek Menaf dixwazim Kek Menaf nuha Dem Partî Du tifaqê wê hene. Tifaqekê Dem Partî li Dêrsimê li gel çepgirên Tirka ye. Navê wê kirine bawer dikim Emek ve Özgürlük Îtîfaqı yanî ya ked û azadiyê. Her wiha li gel CHP tifaqê tifaqek kirine li hin cihên li Stenbolê û hin deverên din jî wekî kandîdên ku her du alî dixwazin hatine destnîşankirin. Bes Dem Partî qet nêzîkî tifaqekê li gel partiyên Kurdan, li gel aliyên Kurdan nebû. Yanî aktîvîzekirina, çalakkirina Leyla Zane dikarê bendek bê di navbêna Dem Partî û aliyên Kurd de. Tu çawa dibîne? Ez divêm ji xwe yanê ji ber ku Dem Partiyê ji serî heta niha Ew pêşiyê xwest ku pêwendiyên xwe bêtir bi çepgirtên Tirkan re û bi Elewiyan re pêşva bive, bi Kemalîstan re pêşva bive. Heta niha jî wisa dajot e. Lê vê helwesta demê di nava Kurda de îtibar nedidîte. Kurd ji Kurda ji xwe dûr dixiste. Kurdên welatparêz yên bawermend bi piranî îndî baweriyan wan bi demê nemavû. Baweriya navbeyna gelê Kurd û demê ketibû alozîkî. Ji bonî ku vê aloziyê biqedînin Leyla Zana derxistin pêş. Lê dibêjim ku ev jî belkî ji bonî ewkê ve yanê ji bonî hilbijartinan wek em bêjin taktîkek ve. Ku ne taktîkek ve yanê Hatina Kurda ya ba hev û dinê ka aşbûna wan a bi hev û dinê û yekîtiya nav Kurda em hemû Kurd jî dixwazin ku çê bibe yanê tiştekî xerab nîne. Lê ez dibêjim meriv yanê dîsa jî temaşe bike yanê baş binêrxîne paşê em bêjin bibêje ku wela ew yanê wê gava wê Dawiya vê gavê jî were. Belê. Em li benda viya jî em divên gere mirov bisekine. Belê. Yanê ev helwestekî nû ye ji alî demê ve. Ema vê helwesta ka wê li serê dem hetanî kê derê bisekine em wiya nizanin. Belê. Gelek spas bo te. Kekê me Navkiran cîgirê serokê Hakpar ji Wanê li gel me.